Sebep ziyaret ama malum var roja guhertina make kanun roja vedaye levi derbar da meji partiya ziyaret ekin o nerina xu be partiya ra pardikin vi şekli em dibin ku make kanun çe dibe bira mafi insana o mafi Kurdan bira ney wenda kirin make kanunek liser adalet çebe yani bengahavi ev make kanuna nu bira bengahavi adalet be yani inkariya Kurda teda tüne be inkariya mafi Kurdan bira teda tüne be ideoloji bira ev make kanun vigave xwediyê ideolojiye yek ideoloji teda heye bira ideoloji teda tune be bê ideoloji o make kanunek ser yek netevê qewmê bira çê nebe yani ev devlet de hem devleta Kurdaye hem devleta Tirkaye yani ne safi devleta Tirkaye çünkü vaktaki Cumhuriyet ava bu Türkçi, Kürtçi behevra harp kirin behevra mücadele da muhabin paşi inkariya Kurdan çe bu asimilasyon politikaya asimilasyonu xwastin ki Kurda tune bikin Kürt zamanê xwe wenda bike Kürt esê xwe wenda bike nasnama xwe wenda bike fakat Kürt nasnama xwe wenda nekir o zamanê xwe jî wenda nekir vî gavê madem de yek fırsete hatiye dest ev make kanun dem dibên em ê biguherînin nêrîna me guhertin tedî hinek tiştê têda bimîne em dibên bira yek make kanunek nû da çêbe sanki devlet nû ava dibe li bona wî 25 milyon Kurd hene li vir li vî memleketê ew jî xwe vî make kanunê da bibînin o navê wan da jî bira navê wan jî bira vî make kanunê de hebe heta ana neheqî bûye o hakaret bûye yani yek mîna sanki yek özür devlet vî şeklî navê Kurdan yani yek Türk envaya dibêjin yek Türk xwediyê kîja mafe bira Kürt jî xwediyê wî mafê be yani endamê vî devletê çi şekil yani Türk çi şekil li make kanunê da tê nîşandan bira yek Kürt jî ev şekil be yani devlet madem nû da yek sivîl anayasa çê dibe ev anayasayê da bira tiştê yani ne fayda milletê bira têda tune be inkarî têda tune be fırk neke cudahî neke nav milletê o zamanê yani nasnama Kürt jî têda hebe zamanê Kurdî jî bira bibe zamanê fermî o zamanê perwerdeyî ev şekil wî çaxî wekî wekhevî çêbe adalet wî şekî bekî were cî em vaya dixwazin o vî fikr û ramana xwe jî me bi hevalara par kir o hinek tiştî din jî tabii li ser heye yani ji bonekî avakirina anayas yek make kanunê li ev pirtûka xwe jî me nîşan daye ez jî spas dikim îro şandek li ser navê Hüdaparê me ziyaret kirin
ام خیراتنا وان دکن و بهاتنا وان ام گله کیف خوش بون هوالین هدا پاره درباره پیواجویا آماده کرنا دستورانو بیرورای خوب مرا پار بکرن هر وها مجی بیرورای خوب مرا پار بکر ام زانن کو ایرو ترکیه دا گلک مسئله مهم تقومن دناوان مثلا دا مثلا هری مهم جی مثلا کرده جبرکو مافی ملت کرد افساس سال کو هاتی اینکار کرن تونه کرن ابری بوی سبب آلوزی پفچون و پروبلم مازن به ترکیه بویا بگردای دموکراسی ترکیه خسار دیه میلیتاریزم خورد بوی شوونیزم نوا ملت ترک دا زیاده بوی و هر وها مسئله آبوری جواکی جی دومن بنرین آمه سدم وان پرسکرکان اف دستورا هیه کو دوازه ایلون دست عسکران ارتش به هار چکرن بریاویجی هیه بریاویجی تشد گیشه دستورا بینگهین سال 1924 قوتا نو ترکیه هاتا آواکرن جبر کو دا آواکرنا ترکیه دا گلی کرد تنه هات حساب کرن زمانی وان هات انکار کرن çanda wan, kültüre wan hat tünekirin û heta îro devlet sistem li ser tenê etnisiteya Tirkîtî hat avakirin ev problem mezin bûn heta îro hatin em hêvîdarin ku û dixwazin ku destûrekê nû çêbibe ji ber ku heta destûrekê nû çênebe meselê din safî nabin ji bo vê yekê jî em her tim daxwaz dikin ku Türkiye'de beriye her tiştî zemîna çêkirina destûrekê nû çêbibe yani boy ku civat emî alî bikarbin qise bikin bi hevra diyalog dayinin hatin çûndin çêbibe ku bikarbin mutabaqateke civakî çêbibin ji bo wî divê zemînekê demokratîk aştiyane çêbibe ku herkes bikarbe bîrûraya xwe bê tirs bê xov bî neziman emî taraf bikarbin bi hevra qise bikin bîrûraya xwe pêşkeşe bikin ji bo vê yekê îro belkî gava ewil divê Tirkiyeyê bê avêtin normalize kirina rewşa siyasî yani qesta me ew e şer û pevçûn xilas bibe ev dûbendî dijayetî bidawî were zemînekê normal çêbibe û wê gavê wexta destûrekê nû çêbibe em Kurd jî wek taraf partiyên Kurd jî em dikarin bîrûraya xwe bînin ziman û em dikarin li ser vê pêvajoyê em jî karîger bin rolek bilêzin em li vê çerçevê de hewldanên hevalê Hudaparê mîhîm dibînin û em jî şixasa destê me bê em dixwazin ev pêvajo normalize bibe û va mesela werin nîqaş kirin gelek spas dikim. Fotoğrafmış. Sen çağır.